Her çende çalakiyên werzişî ji hemû layekî ve rawestiyayne ji ber kawdanên niha Kurdistan tê de diborî. Lê dirustkirina yarîzanan û danana şengisteyê bo paşerojê li yana Serharî berdewam e. Tîma tazepêgeştiyan ya kiçan piştî veqetiyaneka nêzîkî çar mehan careka dî dest bi rahanan xwe kir. Piştî van rêmayê tenduristî em şêweyekî teqrîben usbu'ê du cara heta sê cara fetre me îstixlal kir bo xwe. Çimku laibê me navdî Senharîb wekî dibêjin laibê piçîk in naşi'in. Me divê em ser wa şûl kein da piçek tetewir bêxine wa. Heta ev wed'e ka înşallah belkî çê bêt bitola hebît bitola nebît em dê ser wa şûl kein. Ev tîme ji 12 yarîzanan pêk dihet. Ji temenê neh saliyê dest pê diket heta 17 saliyê yarîzanên vê tîmê ne. Em westiyan hindî çalakiyên xwe li mal dikein. Me divêt rêbaza xwe berdewam kein. Em wek werzişvan û yarîzanên basketbolê, em hêvî dikein ji hemû cihên peywendîdar ku hemû cihên me li gurrên ma bihêne vekirin û me divêt yariyê bikein û berdewam bîn û vegerîne şiyanên xwe. Vayrusa koronayê bandoreke zor li ser jiyana me û werzişkara hebû. Destpêkê bi sedema vî vayrusî komeka rêkaran hatine ber û da ku bandoriya vî vayrusî kêm bikin bo belavbûna wî lê di niha de em pêkola dikein ku bikaribin werzişa xwe berdewam bikin bo dahatû jî berhev bîn. Eger xul yan jî palewantî dest pê kirin em bihêz bîn. Di mayek pişikdariya vê tîmê li werzê borî li Qaremaniya Iraqê de li bajarê Silêmaniyê rêza duê bi dest xwe veynaye. Ew pêvî ne demê digehine astên lawan û pêşkeftiyan encamên baştir bi dest xwe ve bînin. Ji Duhokê Alan Hisên, Kurdistan 24.